Bismillahirrahmanirrahim. Ez dê îroj ji Sûretê Îbrahîm ji ayeta dozdehan ji me re ayeteke ecêb bixwînim û jê îstîfade bikin înşeallahu teala. Di ayetê de dibêje We ma lena ella netewekkele alallahi ve qed hedana subulena ve lenesbirenne ala ma azeytumuna ve alallahi felyetevekkelil mutevekkilun. Sûret Îbrahîm ayeta 12. Gotin kî dibêje, li ku dibêje, di çi meqamî dibêje, meqamê xwe, qîmeta xwe bi wî awayî jî digire, zêdetir dibe, kêmtir dibe, ronaktir dibe yan jî tesîra wî têna wê kêmtir dibe. Çi ye? Îbrahîm aleyhîsselam vê gotinê dibêje. Dema ku Xwedê Îbrahîm aleyhîsselam di lêgerîna naskirina Allahu Teala de ye û Xwedê Teala jî bi dayîna nîmetê hîdayetê wî nîmetbexş dike. Nîmetê hîdayetê dike nesîbî wî. Yanî xwe bi Îbrahîm aleyhîsselam dide naskirin rêya ku ku tê dê di wê de biçe ber bi Rebbê xwe ve biçe li ber wî eşkere dike, zelal dike jê re. Êdî Îbrahîm aleyhîsselam li hemberî vê yeke hanê. Malûmê we ye li hemberî wî Nemrûd heye, sîstemeke ava heye. Lê wî jî sirf ji bo razîkirina Xwedê Teala temamê senemê Fîrewniyê şikandiye, bi vir bistiyê mezinê wan vedakiriye wiha keza ew malûmê we ye. Wek Sezayekî wek cezadayînekê li hemberî wî agirekî fîrefîr tê de amade ye. Îbrahîm aleyhîsselam tewekûliya xwe ber bi Rebbê xwe dide, alîkariyê ji tu kesê dîtir naxwaze û dibêje ku li hemberî vê hîdayeta ku Rebbê min xwe bi me da naskirin, ez dê çi eziyet û eza heta şewat Ku ez di nav van pêtiyên agir de bişewitim, bibim kulmek arî, hûn dê bibînin ku ez ê li hember vî nîmetê hîdayetê ji sebirkeran bim, ez ê poşmaniyê nîşan nedim, ez ê nebêjim çima hûn min davîjin nav agir û li ber we negerim. Ez ê pişta xwe bidim wî û ez ê ser vê nuqteya hanê sebirker bim. Di vê dirê de Heqîqeten yanî nuqteyeke fedakariyê jê wêdetir tune ye. Û Xwedê Teala ser zarê Îbrahîm aleyhîsselam bi me dide naskirin ku nîmeteke ku ji nîmeta hîdayetê şêrîntir, rûmetdartir, biqîmettir jî tune ye. Ku ji bona xatirê wê heq e. û li ser me re wezîfeyek e û hêja ye ku temamê eziyetên ku dê merev bi wan re rû bi rû bibe, tehemula wan merev bike. Li ser wan sebir bike, bi paş de gavê navîje wê rêya ku merev tê de ketiyê, tê de bi îstiqamet be, îstiqameta xwe biparêze. Xwedê me bike ji wan kesanê ku tewekuliya xwe dane Rebbê xwe, qîmeta nîmetê, nîmeta hîdayetê dizanin ku çiqas qîmeteke mezin e ku ji tariyê derketine ber bi ronahiyê ve çûyîne, xwe naskirine, ber xwe naskirine, siberoja xwe naskirine, zanebûna ku ber bi ku ve diçe, ji bo çi hatiye vê dirê, wezîfa wî çi ye, erka wî çi ye. Evana tiştên herî ku beşeriyet tê de di heyretê de ye ku lê digere ku dixwaze bizanibe. Xwedê Teala bi wehyê vana madem ku me daye naskirin naxwe em ê jî amade bin ku li hemberî wê fedakariyê mezin bikin, bi kêmanî qîmeta wê bigirin, bi kêmanî bi Rebbê xwe di nav diristiyeke mezin de bin, samimiyeteke mezin de bin, ew jî bi îxlasê ye, yanî her çi ku em bikin tenê em riza wî qest bikin, em timî wî li ser xwe muşahid wek heyê ku me dibîne bibînin, îmana xwe bi wî awayî taze bikin. Di vê meha Remezanê de, di vê rojiya Remezanê de. Vê tazekirina îmanê, bi vê fikra xweşik înşallah Teala em ji nuh de ehda xwe bi wî re, bi Xwedê Teala re çêbikin û ji nuh de em bibêjin Iyyake na'budu we iyyake nesta'în. Tenê em dibin kole, bende û evdê te û tenê em alîkariyê ji te dixwazin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir dawahum enil hamdulillahi rabbil alemin.